Softeke me maye Mezlûm Ebdî ji Kobanê ye. Hûn dizanin li Zanîngeha Helebê di salên nodiyan de beşê endezyariyê dixwend. Ji malbateke xwenda ye. Xwişk û birayên wî zanîngeh temam kirine. Bavê wî Doktor Xelîl Ebdî jî yek ji pijîşkên destpêkê yên Kurd e li Rojavayê Kurdistanê. Wî jî li Zanîngeha Şamê beşê pijîşkî temam kiriye. Lê We dizanîbû ku Mezlûm Ebdî car caran jî li tembûrê dide? Meselen di dema xwendekariya xwe de li Helebê dixwest fêrî sazê bibe, bizanibe li tembûrê xwe, lê mecal nedîtiye, weke hesretekê di dilê wî de maye. Niha jî dema ku fersendê dibîne radihêje tembûrê û lê dide, sebra xwe pê tîne. Mezlûm Ebdî bi vî rengî jî bibînin. Akord pêşî divê Mezlûm Ebdî fêrî çêkirina akordê bibe yanî duzena wê.